Bun yan jî nebûn. Serî binî pirs tevde ev e. Gelo babetî torintiyê ye ku mirov nereve. Tevî bîra xwe bisegne li ber dîrên feleka bêbext. Yan biçe ku rext xwe berdê deryaya tirsan text. Bext. Bide çêyê xwe yan ji navê hilîne. Mirin. Mirin nivîne. Ne pêştir. Ku ji me hebe xewek ê ji me re hil de bîne. Bun yan jî nebûn. Serî binî pirs feleka bêbext. Yan biçe ku rext xwe berdê deryaya tirsan text. Bext. Bide çêyê xwe yan ji navê hilîne. Mirin tevde ev e. Gelo babetî torintiyê ye ku mirov nereve. Tevî bîra xwe bisegne li ber dîrên